لگوری آمریکا نتوین هفگرتی هیکو سال 1991 پارێزگەین هەرێما کوردستانê lê rûyê asê xwîndawariyê paşkeftītirîn parêzgehên Iraqê bû. Sedema Zûriya Rêjeya Nexwîndawariyê dê wî demî da bû herifandina beşeka zava qutabxanan ji aliya rejima behz vedgerîtin. Bêcorekî betinê li Sinûrê Parêzgeha Silêmaniyê ji koma 682 qutabxanan 372 qutabxane hatbûne herifandin. Destkurdî û hejarî jî rêgir bû li wê yekê malbat nekarîn zarokên xwe bêxine berxandinê. Lê piştî sala 1991 hêdî Rêjeya Nexwîndawariyê lê parêzgehên herêmê berevkên bûne çû. Bêcorekî li destpêka sala 2015 rêje bû 120 hat kêmkirin. Li gorî amara Rêveberatiya Amara Silêmaniyê, Parêzgeha Silêmaniyê bê pêşkeftîtirîn parêzgehên Iraqê hatiye destnîşankirin. Li rûyê wê yekê kêmtirîn Rêjeya Nexwîndawariyê têde heye û peraniya akinciyên wê xwîndawarin. Bi corekî di niha da Rêjeya Xwîndawariyê lê temenê 15 bû 24 saliyê 195 e. Ev temene jî ku hatiye diyarkirin bê baş dinivîsin û dixwînin û piraniya wan jî xudan bawername ne. Li gorî amarê lê Sinûrê Parêzgeha Silêmaniyê ew kesê ku temenê wan lê serava 40 saliyê ne. Rêjeya Nexwîndawariyê têda 147 bû 115 hatiye xwarê. Ji aliya xwe ve jî netewên yekgirtî Parêzgeha Silêmaniyê bi êkemîn parêzgehên Iraqê destnîşan kiriye. Lê rûyê wê yekê beşdarîkirina kûçan li proses xwandinê lê Quran zêdetir e. Piştî Silêmaniyê jî her yek ji parêzgehên Hewlêr û Duhok tên ku Rêjeya Nexwîndawariyê têda kêmtir e li çav parêzgehên dinê Iraqê. Wezîrê Perwerda Hikûmeta Herêmê jî ragihand hemî bi zevên xwe ixsînekarî heye ku Rêjeya Nexwîndawariyê ji 120 kêmtir bikin. Lê bi nerîna beşek ji şarazayên biyavê perwerdê Rêjeya Nexwîndawariyê çêdbe careka din berev bilindbûnê biçîtin. Ew yeke jî bi sedema wê çendê dê sala par de wiha niha bi sedema paşketina mûçeyê û helgirtina mûçê mamosteyan nav bi nav dewam tête baykûtkirin û xwendekar jî lê qutabxanan kêmtir wana dixwînin. Netewên yekgirtî lê 19 parêzgehên Iraqê Parêzgeha Musena û Babil bê paşkeftîtirîn parêzgehên Iraqê destnîşan kiriye. Çunku li wan her du parêzgehan Rêjeya Nexwîndawariyê 140 zêdetir e. Sedem jî bû bilindbûna Rêjeya Hejariyê û şerê Daeş vegerandin. Li gorî Amerîka Rêxirawa UNICEF ji koma 19 welatên Erebî Yemen bi êkemîn welat hatiye diyarkirin ku 103 akincên wê şanên nivîsîn û xwandinê nîne. Ev jî demekî de Rêjeya Xwîndawariyê li Iraqê zdebarê krîza derê û şerê Daeş Rêjeya xwîndawaran têda 179.5 e. Ji koma 236 welatên cîhanê her yek ji Endûra û Fînlanda û Grênland û Luxemburg û Norwêc Rêjeya Xwîndawariyê têda 100 e. Di hember da Burkîna Faso bê paşkeftîtirîn welat hatiye diyarkirin lê rûyê zûrtirîn Rêjeya Nexwîndawaran têda û bi tenê 118.5 ya akincên wê xandevanin. Sedema Zûriya Rêjeya Nexwîndawaran jî lê wî welatî bû Zûriya Rêjeya Hejariyê û xirabiya sîstemê perwerdê hatiye vegerandin. Bi axiftina netewên yekgirtî lê seranserî cîhanê 785 milyon xurt nexwîndawarin û du li ser sêya wê hejmarê jî afretin ku 198 e. Ya akincên başûra Rojavayê kişwerê Asya û Afrika û welatên Erebî ne. Zêdebarê wê yekê jî Emerîka bi ek ji welatên pêşkeftî tête hejmartin lê ji koma 230 milyon kesan 93 milyon kes bi tenê xwîndawariyeka seratayî heye.